Mesela hûn zanin magic çi ye magic? Hunereke destan e. Sivikiya liva destan û xapandina çavan e bi rastî. Kesên ku wî karî dikin wiha bi lez dikin ku tu şaş û maş û dibî yanî nizanî çawa ew tişt çêbû. Tiştekî li pêşiya çavê te çêdike ew kes tu lê diheyirî. Nizanî çawa çêbû û çawa çêkir. Di nava xelkê de ji wî tiştî re dibêjin sihir. Lê zimanê wê dinê hunerî macîker e yan jî macîk e. Lê navê wê macîk e min got gelekan ew tişt kirine karê xwe yê sereke û pê qezenc dikin, peran qezenc dikin. Li Rojavayê Kurdistanê jî xortekî Kurd heye li Hesekê dimîne navê wî Elend Îsa ye. Ew jî vî karî dike xelk jê re dibêjin sihrbaz. Ew jî dibêje li Rojavayê Kurdistanê hîn kesek neketiye pêşiya wî yanî yekem e îdia dike. Tiştan ji pêşiya çavan wenda dike, tu hîç pê nahesî çawa ew tişt wenda bû. Kurd tiştek ji me re şandiye lê binêr. Ev sed wereqê Sûrî mulo kir dibe 50 wereqê Sûrî. Belê, ez ê biçim Qamişlo, Bilind Îsa Macîkerê Kurd ji Qamişlo bi min re Bilind bi xêr hatî. Tiştê ecêb çêdikî min dît min bala xwe dayê tu dibêjî tu îdia dikî ku tu yekemî li Rojavayê Kurdistanê yekem care kesekî weke te dikine mîvanê Rûdawê bi rastî ji kengî ve te dest vî karî kiriye? Belê, destpêkê de spasiya te û temaşevana dikim û ew ne ne sihr e, ez tiştê ez dikim elab xifê yanî dûrî sihrayî bes em we diwehimînin inu ew sihr e. Belê ev bûye şeş salê me ez vî karî dikim belê. Tu ji kê fêr bûyî? Tu bi xwe fêr bûyî yan ji kesekî tu fêr kirî, elimandî? Na bi Xwedê ez gişî ser înternetê, ser TV û lo yanî ez van bes kesî wî nedîtî û min bielimî na. Bilind sirrê vî tiştî çi ye sir? Ez zanim kesên weke we zû zû naxwazin sirrê vî tiştî bêjin. Sirrê vî tiştî çi ye? Dikarî hema hemû nebêjî jî lê hinekî bêjî bi kêmanî ez yan jî temaşevan fêm bikin. Belê. Belê bi Xwedê dest pistê min sivik yanî ev şeş salê me ez deribim hûn tişkî dibînin û tişkî din çêdibil derek din. Yanî an ez tişkî ji te re dibêjim ez piştegaliyê xwe yanî te diwehimînim bes tişkî din çêdibe tu nabîne ew tişta nû. Aha yanî tu bi yekî re diaxifî çavê wî dibî aliyekî din bi çavan wî dixapînî piştre jî Terkîza wî diçe ser cihekî din û nizanê ku te çawa çêkir. Ev e mesele. Belê, awil. Belê. Baş e. Ser dimîn ser dest û ser ziman. Aha, ser dest. Ti caran hema bi kurtî piştre çend tiştan tu ji me re çêkir. Ti caran xelk kes bi bi wê sirrê te hesiyane dema ku te çêkiriye. Yanî bibêje aha min tu girtî. Ev tişt çêbûye? Naa, naa. Leno ê zane, na, leno ê zane ez zam çilo xwe ji van tiştana birevînim. Gi pê keşifan ez zam tişkî din jêr çêkim ez bihim ku ji bîr bike û tişkî din ez çêdikim. Baş e, bilind. Detka hema çend deqî, sê çar deqî me mane. Hema çend tişta ji me re çêbike birêm ka tê çawa me çavê me bixapînî. Kamîrê jî eger hinekî zoom out bikin zehmet nebe ji bo ku em hemû tiştî. Eger kamîra ji bo ku ev yan jî vê CG rakin derhêner zehmet nebe ji bo em hemû bibînin. Belê bes kamîre çekî. Belê kamîra hinekî baş. Belê mamoste berî her tiştî ji bo temaşevana ez te mitefiqîn tişkî berî wê. Belê kerem ke bêje tu karê xwe bike. Bilind. Belê. Belê ana wilo temam e. Belê. Berî her tiştî ez dixwazim tu reqemkê ji yekê heya deha ji min re bêje. Heft. Heft. Çar new di qaxeta de hene li jêr dibên heft. Kupa, maça, sînek, dînar. Ez dixwazim têkê ji wan bêjim. Ew ez ji wan tiştana fêm nakim. Sînek birados katan fehm dike dibêje sînek. Yekê ji wan bêje. Baş e heft sînek. Sînek temam. Heft sînek. Berî her tiştî ênu qaxetê min ana vana mextûm in. Ez ê pêşiya we vekim. Baş. Ez çûm memela wan û min ji wan got tişkî ji min re di qaxeta bikin. Ava ez ê pêşiya we ji wer qaxeta vekim. Tamam. Û ez ê qaxeta ji wer derxim. Belê. Ka min di qaxeta diçûn. Wek hûn dibînin qaxetek tenê bi xwar e. Ka em wê qaxetê derxin heftê sînek e. Ev çawa çê bû? Ez û ez û Bradost netefiqîne ji bo temaşevana. Na na ji xwe min got heft tenê min sînek ji ber ku ez wan nas nakim rastî ez nizam ku hatim. Yanî tu dikarî ji min re bêjî te çawa heftê sînek derxist? Belê. Yan nabêjî? Ê ve dimînî ser nû teweqe û na ez nikarim bêjim bes dimînî ser teweqe. Min nizanîbû tenê hema hate serê min min got heft min got haydê heftê sînek. Û te ka te pakêt nû vekir yani. Belê ez dimînim ser belê. Nîv deqî me maye bilind. Pere te dikarî peran jî wenda bikî? Perê hesin? Tamam. Xwedê pere min rane iştê bes ez ji wir tişkî din çêkim ser wehmê dimîne bûyî mayî nîv deqe mayî. Em ê pêş wekin ana ev pêşiya we heştê maçayî tamam. Bes gimûlo kir. Dibe heftê kupa. Pêncê kupa. Kusura mafuk bes dibe pênc diğeyire. Kimi dîsa ra iştê tamam ev dimîne ser wehma we. Gimûlo kir dîsa Dibe vediger heştê kupa. Sirata dest. Ecêbe yek e. Baş e. Pere hene peran tu dikarî bikî kurdî kurd. Dimînî ser dista. Zemanê min ema. Çêke hema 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 nîv deqeyekê zehmet nebe. Nîv deqeyekê tiştek nabe. Tamam. Belê. Ez ê pêş wekim ev jêr kalê maça. Tamam. Xtiyarê maça ez ê rajim xtiyarê maça ez ê devê xwe. Rajim qawetek dim. Oh. Baş. Bilind Evaya çav xapandine min dixwest peran çêkî peran wan da bikî lê zemanê min dibêjin nemaye ew îmkanê te hene tu wî tişt jî bikî pere Erê Xwedê. Pir kin. Belê. Hema kin. Adiye. Dema bike, katê çaw. Ser rûpela xwe Instagramê ji te vîdekê çêk. De ka ji min re bêje tê çaw. Na xwe raneştiye bes xwe raneştiye Xwedê. Baş e wext nemaye dibêjin wext nemaye. Dûra bes ana Xwedê min xwe raneştiye. Wext nemaye bilind gelekî spas gelekî spas çi bêjim yanî. Bravo ji te re ku tu tiştî dikî. Tu qezenc dikî bilind bi kurtî. Sağ ol mamosta. Ji vî karî? Gelekî spas. Xwedê ez hew hîwayet Ma jî kerê tu ma jî kerê Kurd yê ji Hesekê Bilind Îsa ji Qamişlo.